Di sînga feraşîneka xuristî de xwe hilpesartiye hêviyên vegerê û rondikê çavên kaniyan giyanê feraşînê ji hemî gunehan dişû. Kavilên jibîrkirî xewnên serjêkirî di hemêza xwe de dinivîne û li hêviya hêlma buhareke geş e ku hemî nêrgiz û xecxecok bibişkuvîne. Guhdarên hêja silav û rêz. Ez Buseyna Qasim di xelekek nû de ji goşeya Tûrê Dapîrê ez ê derdora 6 kîlometra ji bajarê Dêrikê biçim ta xwe bigihînim gundê Hêmata yê ku di sala 1940 de hatiye avakirin. Guhdarên hêja berî her tiştî em ê lêpirsînê li ser navê gund bikin. Di lêpirsîna me de û li gor mamê bavê Şivan ji me da xuyakirin ku wateya navê gundê Hêmata ne diyar e. Sînorê gundê Hêmata ji aliyê rojhelat ve girê vira ye û ji aliyê rojava ve Celwe û her wesa ji aliyê bakur ve Kanîpehn e û ji aliyê başûr ve Girgê Selma ye. Guhdarên hêja rûberê çandiniyê li gundê Hêmata 250 çiwal in û beyarê Vale jî derdora 50 çiwalan e û piraniya xelkê gundê Hêmata ji van eşîran e, Kiça û Dêrşewî û Xelîlî û Bawelî. Guhdarên hêja û li gor mamê bavê Şivan ji me da xuyakirin ku ev gund zêdetir şeş caran hatiye avakirin û xirakirin û tê zanîn ku ev gund di sala 1980 de jimara kesê tê de zêdetir 125 kesan lê mixabin îro ev gund maye tarî û xirab e.